شارداریya gelya bajarokê Sifeya bi hevkariya şaradariya gelya Hesekê û çend saziyên din xebatên çaksazkirina torên avrêjiyê yên gundê Xirbet İlyas didûmîne. Xebata ku şaradariya beriya 15 rojan dabû destpêkirin bi les bi rêva diçe û giheştiye qonaxa xweya seyemîn di qonaxa seyemîn de torên avrêjiyê bi çemento hatin lêkirin û xeteke bi dirêjahiya 180 metreyî hatiye dirêjkirin piştî wê cihên sererastkirî bi axê hatin dagirtin da ku di dawiyê de qîrkirina rêyan dest pê bike. لسر داخوازên welatiyên gundê Xirbet İlyas me agahî girt ku pirsgirêka torên kanalîzasyonê li gund heye. Ev pirsgirêk ji zû ve heye û sedama wê ye sareke ew e ku kanalîzasyon kûr hatine kulandin û heya 13 metreyan bi erdê de çûne. Li gel wê temena torên kanalîzasyonê zêdeyî 30 salî ye û pir teng hatine kulandin. Beriya niha li gundê Xirbet İlyas tenê 400 mal hebûn. Lê niha ji ber zêdebûna hejmara welatiyan, hejmara malên gund gihîştiye 800 an 900 malî. Ji ber wê tora heyî nikare xizmetê bi temamî bike. Ji wê zêdetir ava li herêmê jî rêjeya kilsêtê de pir e. Lewma dibe sedem ku torên kanalîzasyonê bi temamî bêne girtin.